xweş be temaşevanên Rojava TV. Vê carê ekîba bernameya Bersiva Rast berê xwe da bajarê Amûdê. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine. Ka em ê bi hev re kolanê bajarê Amûdê bigerin û em ê pirsê xwe bikin û xelatê xwe bela bikin. Kerem bikin. Merheba ya bo çawa yî? Ehlen we sehlen ser çava gelkî bi xêr bi xêr hatine. Sax bi xêra xwedê te be. Ya bo ka destpêkê em te nas bikin. Ez navê me Ne'manê Hecûnsê Gundreş e. Ev malbata me li Amûdê tê binasîn Gundreş. Berê ser çava. Ya bo malbata we ji kevnare de Amûdê yî ne? Em Amûdê kevn wek dibê ji Amûdê kevn in. Wek dibê me Amûdê hîn wek dibê eyamê Mihemed Axa kakê me li vê de bû. Bavê Seîd Axa. Berê. Ê ka çima ka hebkî behsa demê berê bike, jiyana berê, yan hûn jî malbateke kevnare ji Amûdê ne yanî? Jiyana berê bi rastî yanî niha tu bîni li gor jiyana niha a berê wek dibê xweştir bû. A bav û kalê me wek dibê jiyana wan ne wek îro ro giş astengî ye û zehmetî ye û giş kul û keder in. Berê karê wan wek dibê li gor keda wan bû û însan in wek dibê ti kul û keder ranediştênê karê xwe dikirin û ew yanî pêwendî, elaqat di nabêna wê çaxê xweştir bûn ji niha. Niha wek dibê pêwendî gelkî qels bûne di nav milet de. Berê ser çava ji xwe vayê îro em jî hatine bajarê Amûdê vam hatine me berê xwe dayê mihela te. Mihela te jî vayê derdora me giş ew fexar e û ji xwe bi kurdî jê dibên qehfik ne. E veya çikengî di vî karî dike? Bi rastî yanî ê me kevneşopê me yê kurdî min gelkî ji destpêkê de me guh dayê. Yanî heya mozexana min jî heyî kevneşopê kurdî çi tiştê ku bav û kalê me pê ket kirine ji halet bigir, ji cencerê, ji destar, ji melhêbên evê dar, ji dasa ev giş jî min civandine û bi taybetî gelek jê ê bav û kalê me ne, ê dayikê me ne. Ev li vê de belkî ev heya Ez bêm temenê vê firoşgeha min a a dîrokî bi navê kirî Firoşgeha Cezîrî bi navê ma ji ber ku ez min lêkolîn gelkî di helbestê Melayê Cezîrî dikirî û ez helbestê jî dinivîsînim û ez zimanê kurdî jî ez dinivîsînim û ez wek dibê mamosteyê zimanê kurdî bî jî. Ev vana bi rastî piştî ku Ku ji aliyê tenduristî yanî sehî hat xuyanî kirin û ev alavana îro em tê di vexwin û bixwin wek bav û kalê me û cama wan çêtir e. Erê aliyê milê tenduristî de çêtir e. Ji alî sehetê de tenduristî ji ber ku ev tiştê ku tedî zanyara yanî ulema yanî ne ku ez û te dibêjin nas kirin. Ino evana tu divan bixwe vexwe ev tiştana wek dibê nahêlik tadel te bê ji aliyê tenduristiyê de. Yani wek dibê berovajî ku tu here di krom de bixwe vexwe ya di di wek dibê di nihaz de ya di di wek dibê di lekê de evana giş nexweşî ne. Bes ev alavana îro ro wexta ku tu di jiyana xwe de Wan bi kar bîne ev ji te re baş e. Belê dikaş me qal ku vana çawa çê dibin? Evana yek jê mamosteyê me ev dibê jê dibê Mîsak ji Qamişlo niha temenî belkî 100 qulab tî ji Qamişlo li ser çemê Ceqceqê ew wek hostayê van alavayî Niha zarokê wî ev kar ji destê wî girtine, ew bi vî karî radibin. Ew beşek jê ji ev cem wî em tînin. Heya wek dibê bi beroşa, bi bi şerbka, bi heya ev alavê mast, tu mastê xwe têxê ji te dikir leb dê ne hewcî tu têxi tu têxi kîsa û heya ku ge av jê wek dibê bê givaştin. Û beşê din jî hinek hene. Ji aliyê Hema tên. Ji wê de axa wan sor û li wê de bi rastî ewana yanî karê wan wilo gelkî ber bi çav e. Bi rastî ew xweşik in ji ya. Wana gelkî xwe pêr teabandine. Li gor axa wan dimîne û li wê de wek dibe ew jî li gor zanebûna xwe û li gor axa xwe bi vî karê van radibin. Belê saeta te xweş bû tu her hebî. Em jî televîzyona Rojava ne. Em îro bûne mêvanê bajarê Amûdê. Navê bernamicê me jî Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Tê pirsa xwe bikişîne. Heger te bersifa yê pirsê da em ê xelatekê bikin. Go go ji mijara pirsa we ji karê min be ez ê pê rabim. Go ne ji karê min be. Me çend pirs hazir kirine tê wê tê pirsê bikişî em ê ji gor wê em ê ji te bipirsin. Em û wek dibê. Ê tu şansê xwe li cala çi pirs ser derdikevin. Avan. Em ê wek dibê ortê mê rajênê. Va me ji ortê rajtê. Belê. Te digot te jî te helbest wan nivîsandin. Va pirsa me ji vê yekê helbestek derketiye. Em ê ji te wê helbestê bêjin, tê ji me re bêjî ew helbesta ya kê gotiye. Bila subhanallah ya. Me gelek pirs hazir kiribûn ha bes. Dil ban dil dike. Erê wala. Helbesta me dibêje bayê sibê tê xweş ez im, bayê sibatê tê xweş ez im. Ev kê gotiye? Gotinê kê vê ya? Bi rastî min e ji te re bêjim. Ev helbest min e bihîstî. Ma ez rabim ji te re bêjim. Ê min min kar kiriye di Cezîrî de. Niha di Cezîrî çi helbestê bêje ez ji te re bêjim. Ev a Cezîrî ye ne a Cizîrî. Û di di Seydayê Tîrêj de û di Cegerxwîn de û Bêbuhar de di van de min kar kiriye û helbestê wan wek dibê. Vay ev helbestdanîn û navê evê te gotin jî van navana ji tê nivîsandine. Yani yek ji van e. Te yek car qet te nebîstiye. Baya ka nizam wilo helbest wilo ne wilo wek. Min e helbest bê bayê siba tê xweş ez im, bayê sibatê tê xweş ez im. Ê me ez dibêjim belkî a bê buhar biha. Yanî ne ez cê ne tekez im. Ji ber ku min ya nebihîstiye ev yanî gelek helbestê yanî min ezber kirine ji ber xwe ez niha ji te re ê Cezîrî bêjim ê Cegerxwîn bêjim ê Tîrêj bêjim ê Bêbuhar bêjim bes ev haya ne di hişê min de ye mirin derbas nebûye. Ez ê belkî a Bêbuhar e. Ê ka ez îhtîmalata bidim te ew navê te got ew tê tune îhtîmalata me di tune yî. De ka bêj. Bila dibêje Cegerxwîn Seydayê Tîrêj Ehmedê Huseynî. Wela Ehmedê Huseynî eva ya ê me zûro dibêjim. Ya ana ê Cegerxwîn te giş xwendine. Weyla Cegerxwîn me ez zanim min got tu bêjî ez zanim bê bê awî wila ne awî. Ez bêm ne a a wan hersiyayî illa a Huseynî. Ka em ê ji ser navê Huseynî jê rajêrê Ehmedê Huseynî ma Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj im te. Ê wela wê a Cegerxwîn bi. Ez a Seydayê Tîrê jî ev jî mir derbas nebûyî bi rastî. Yanî ew xwe te helbestê wan gişt te xwendine ne? Bes helbestê wek vê vêya bi te derbas nebûye. Cana hinek dibêjin dibê ev ya ez ê me va filan kes e. Yanî ji ber ku min lêkolîn di wan dikirî min ezber kirine me wek dibêm din tulabê xwe şagirtê xwe ez vêm wê a Cegerxwîn bê. Bersifa te yên dawî çi ye? Hê a Cegerxwîn. Tu nema diguherî? Na. Berê rast ji xwe vêya helbest a Cegerxwîn e. Me zanî çilo min nas kir ji ber ku yanî her her helbestvanek taybetîk wî heyî. Gotinê wî li gor gotinê Berê tu jî xelatek me re bihî, xelatekê bi te. Ji xwe te behsa helbesta wan ji kan ka ji me tê ji me helbestekê bêje. Ka kerem bik. Ev xelata te yî. Dawî di ji me helbestekê jî bêj. Ez ê a Cegerxwîn bêjim. Ey tu zani. A Cegerxwîn ji ber ku gi me navê wî jî hatî gotin Cegerxwîn helbestvankî me navdar bû wek dibê keda wî di warê wêjeya kurdî û hilkiş pîra torî. Min dî pîrek tê ji torê ker di ber de tê bi lez. Pîr bû por sipî bû taqî reş bû rû gewez. Min ji pîrê xweş dipirsî ey me tê tişkû ve tê, go ji sêr tê diçme bêr tê xwînî ya rûmê me ez. Xan û eywan kirine wêran mêr û jin ser jê kirin, min go pîrê qey tu kurd e çû yan til yan xwe bi gez. Belkî benda rez bi guh be dengê xwe pir hêl neke, Pir tidirsim ez ji derdê singoya Roma teres. Min kurek heye tenha ew şandiye bajar medresê, wî du sê pirs bo min gotin pê helandin cerg û bez. Gote dayê em dixwînin wek Cegerxwîn gotiye. Zû bixwînin, hev bibînin, biçne Kurdistanê bilez. Belê her bijî ji te re destê te wa sax be. Wela bi kêfxweş bûm dîtina te. Saeta te xweş bû. Xwedê Teala emrê emrê we dirêj bike. Hûn jî wek dibê keda me û berbiçav dikin. Em gelkî spasiya wek dibê Televîzyona Rojava û Karmendê wê dikin. Bi taybetî hûn ê ku îro amade ne hûn hevpeyvînê bi me re. Quwet û xalo quwet bi çawa yî? Çarê min rehmet lê bavê te helala sax çawan? Baş sax çawa yî tu rehet î? Walla sabir bê si çarê min. Xalo kat kaş me bê çi dike? Walla vaya cemtê mîtor e. Ava hanş kesî em jêr dibe tembûr. Ez ê bixeyîrîn û vêya. Xalo ka dest pê kem te nas bikin. Navê min Luqmanê Mîrzoyê ji Amûdê. Ser çava xal. Xal ev karê tu dikî tu zû divî karî dike. Walla ji ji 2004 de teqrîben. Maşallah ev bû. Bes berî wê min bisiklet selihandin ha teqrîben ji 95 heya 2004 min bisiklet selihandin. Ê te ev karê te çawa ji xwe dîtiyê? Walla ev jî ji ber karê me bisiklet atê. Te nas kir me cem tê biskêta rast dikirin ev jî wekê wan e. Ca me dest vêya kir me tirka biskêta kir. Ya bes hema tu dûlaba wan dixeyrî ya wekî din jî. Teslîhê jî dikim. Berê jî zû di berî biskêta biselehî me ez mîtora şixulî. Û em dikirin difiroşin jî mektebê jî dikaribê jî. Tu mîtorê neh tînî jî tu difiroşî him. Tînin em didakişînin bê kem jî û pera ser disînin. Tu ber dijî tu diselihîne. Ber dijî em diselihîne. Xerîb li cem min e kahrepçî û mîkanîkê mîtorayê. Berê ser çava quwet bişwere. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs me re ne. Sax be sax be. Eger te bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Xwe pirsê me jî tê bikişîne. Çê dibe. Lê hazir e. Ya rastî lo me tenê em wilo em wilo hatin cem te. Ser çavê min ya. Em ê jî em ê xwe biceribînin. Hezê xwe biceribînin. Hezê. Berê. Berê va pirsê me ne. Yani hayala yekê. Aa. Aman Be itibar nêzîkîm. Berê pirsa me dibêje çemê digot bajarê Amûdê re diherike. Ew çemaya bi navê çi tê naskirin? Çemê çi ye? Tiştî wilo nav tune ne çend nav mesela mirov. Dibêjim. Berê îhtîmala te ne. Dibêje çemê xenzîr ya çemê ceqceq ya çemê mozan. Wallah çemê xenzîr ji ber ku ceqceq ê Qamişlo ye ê moza jî li moza ê ê xenzîr e. Yanî cewaba te yê dawî? A dawî ye. Navê wî çemî çi ye? Çemê xenzîr. Berê rast e. Ji xwe ew çemê Amûdê ku ê ew çemê di her ki bi navê çemê xezîr tê naskirin. Berê ji xwe tu jî me xelatek rebihî, xelatekê bidênê. Kerem xal ev jî xelata te ye. Ka tu çi dixwaz dayî tu ji me re bêje. Xwedê Teala we biwefeqîne Rebbî û û serkeftin ji we re. Berê saeta te jî xweş be em kêfxweş bû dîtina te. Saet xweş. Merhaba apo çawa yî? Gelkî bi xêrê ser çawa. Baş rehet i. Wey tu sax bi ehla û sehla te wa. Dema her kes berê xwe di bajarê Amûdê ew pirs serê wan dê dibêjin çima xelkê Amûdê nîvê sûka di dimeşe. Ka dikarin tu jî bersiva vê bidin? Dikarim bersiva vê bidin şerê berê xaniyê ax bû, nizm bû. Uxta ji xwe re çêdikirin kolekê wan keşubake ji ser wekê ji derve bû nizm bûn. Evaya ino uxta baran dihat tij dihatin yek di şar'ê dimeşin şerê ji nizmbûna wê aliyê hundir xuya bû. Ji vî alî di û tu resîf ma resîf wek berê tune bûn gişik şar'a ava dûrî dûrî şibaka di. Goro ca çûn nîvê sûka di. Di çûn nîvê şar'ê di wilo ew tenzîma resmî tune bû. Di vir di got bû orta şar'ê. Û ser vê nemetê ser vê çîkê ser vê esasê wilo meşiya. Heta berî çend salek weke bê em bê nih em ketine mecalê bînayeta û dera û ev tişteyê çêdibe û ser wê xelas yek weke bê teb'ekî bû li cem we bû marûf ehlê Amûdê nodorta şer'ê de. Bêja ev nav ser ehlê Amûdê hat sebitandin. Sebitandine va ev tiştaya. Ê ka berên pirsa xwe bikin em te nas bikin. Haniye Heşa kirim ji Amûdê me. Ev heft teqrîben ev 50 sal e di vê karî de karê ecanteyê bi bavê xwe re rehmetî re û va bi şirîkê xwe re jî ez vê Ma Xwedê lê ê te bijî. Berê ser çava. Em jî televîzyona Rojava ne. Îro em bûne mêvanê bajarê Amûdê. Navê bernamecê me jî Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Tê wê pirsê bikişî te bersifa wê pirsê da mê xelatekê bidin te. Ê ser sera ser çavan. Kam ka em karibin em zanibin em tiştê em zanibin em ê bêjin Berê. inşallah. Pirsê me tê bikişîne. Va ev pirsê me. Ka ez ê ez ê şer bikim. Pirsa me bîmen hûn malbatek kevnare niş Amûdê ekî tê nas jî bik yanî dibêjî sînema şewata sînema şewitî kijan salê de bû? Evaya di şêstî de çêbû sêzdeh meha 11 di 1960 de evaya çêbû li Amûdê. Te ne ez îhtîmalata jî bidim te. Ne em giştik evaya her sal îhtîfal pê çêdibin di sid Nêzîka 280 xortê me, zarokê me wê wextê di sînema çûn. Hineka gona belkî zêdî wilo jî bes îhsaiyatê dawî teqrîben 280 bûn. Ewana digot 350 û belkî ber jor te bijî. Berê ez em bersiva te nî dawî. Ino sêzdeh mehê 1960 bû. Berê rast xwe ew jî sêzdeh meha yazdeh 1960 wê çaxê ew şewata sînema Amûdê bû. Amûdê çêbû. Ino geleka xist nîtaqê di rojê ber de xist nîtaqê siyasê no mufteil bû ewaya bes gor mu'teyatê wê û tiştê xuya dike ino sînema di û tiştê wê di na ji mîtorê wê û ji teknîka wê şewitî. Şerê sînema ax bû du tab û kê bê ji alîkî du locekê jî çêkiribûn di hundirê wê de gor ê tê de û em me şopand. Deriyê wê du alî bû. Derenceya ku dadiket nûk qebûyê dadiket hundirê wê. Giştik bi çewala bû. Seqif hinek ê hesin tê de bû bes giştik pûş û beşt bûn. Ji bo xweşikbûnê hinek boyaxek lê xistibûn. Boyax jî giştik okê bê madê tiştê din rasen ê şewatê ne. Di vir de gelekî hatibû şixulandin ew mîtoraya gor malûmata ino hatibû şixulandin ser du defa siba hatibû şixulandin piştî nîro mabû ino a dawiyê mudî okê bê ê şexa ê dişixulîne ê sînema dişixulîne çûbûn ji mudîrê nehiyê re gotibû ino em nema karin me zêdî taqeta wê şixulandî tê muhlakê bidime ya me lexû bikin vê hefla dawî û ya me biecê okê bê me biexirînin gotibû na îro roja dawî vê jî bi. Ew tê bîya te ew hefle ji bo çi bû? Ewa ya ne no hefle ino wan ew maûnatê tiştê didan ser hevdû ew teberruat ji bo sewra Cezair bû. Ev ser hatibû ji wan re ser umûmê Sûrî giştikî û wê wextê jî dema hikûmeta Sûrî ne hikûmeta Baas bû, hikûmeta Cumhuriya Mutehîdê bû. Wê wextê wehda orta Misir û Sûrî de bû. Wê wextê digot Muşîr Amir El-Iqlîm Şîmalî ji ji Wehda Mutehîda re no El-Iqlîm Şîmalî Sûrî bû û hakimê wê Hekîm Amir bû. Belê bersiva te rast e. Em ê xelata te jî bidin te. Keremek ev jî xelata te yê. Zor spas dikin. Em jî kêfxweş bûm dîtina te. Bi rastî carna wek dibêjin dîrok hûndayî dibe. Yanî heta ecyal derbas bin gelek axaftin û gelek tiştên ne rast tên gotin ya ku rast bin jî bes hema yek ku veger tarîxê jî vegere wê nas bike. Em bînin ser mesela şewata sînema jî. Ji xwe va te jî teşme şîrove kir û ez bawer im me û temaşevanê me jî wê gişt têkevin sûretî yanî. Dawî di tu çi dixwaz bêje? Em dawî de em dixwazin serkeftin ji vî miletî re û serkeftin ji we re jî û saeta we xweş û em dixwazin hûn şope bikin, hûn bigên heqîqakê ji vî miletî re vî tiştî re hûn biqedimîn. Belê saeta te ji xwe. Merheba hûn çawa ne? Ya lo sala elhamdulillah. Çawa yî xalo? Ala ser çawa hûn sax bin Xwedê we biwefiqîne. Sax Rabbî hûn çawa ne? Belê. Hew ka dest pê em we nas bikin. Navê min Hino Kewê ye. Xwediyê qehwa Hemedê Kewê marûf im. Ev qehwa me ye Hemedê Kewê. Ji min dibêjin Hino. Navê min Ebdulqadir e. Em em xwediyê vê qehwê ne. Berê ser çava. Kaş me hebkî behsa vê qehwê bikin. Bi rastî gelek tên berê xwe din qehwa Kewê. Ew qehwa Kewê çawa ye? Êşkengî de ye? Hetana kava we we hîfa ser ev Tiştê berê kiriyê yanî we xera nekirî hîn ew ax wan kaş me hepkî qala wê bikin. Yanî ev qehwa nê bavê me esandî ji 54 de yî. Wî esandî wek dibêje ana wilo hîn kevn yanî alem wilo bi bêtir lê dirixibin. Çi qas ana kefteriya vekirinê wilo vekirinê yanî ev qehwa nê gelek merxûb e. Ji bo beled yanî yanî wek bûyî esarek ji bo vî beledê yanî. Yanî ana çiqas alem riwa em qehweyê digirin alem dibêje dibê negirin em bên vê de. Ew qehwe yanî timî vekirî ya? Timî vekirî. Sibeha heya saet duwazdeh bi şev. Ew piranî nê bi temen mezin tênê yanî? Erê giş ev zilamê mezin yanî yanî gelek çiqas vê alemê mezin dihatinê berê. Berê ew xwe çikî gelkî xweş got bajar lo çinê kevnare lê hebin û yanî. Eqdem qehwe di Amûdê de ev ana. Kevnare mezin ev ana bavê. Berê. Xalo kam te jî nas bikin? Ez Cemalê Hesenê Hiso me ji Amûdê. Berê ser çava hûn ê kevnare Amûdê de ne? Dikaribê belkî ev 80 salê me em li vir in. Maşallah. 80 90 sal. Xalo kat kaş me hebkî behsa Amûdê bike, çanda wê, adat û teqalîdê wê, Amûdê bi çi tê naskirin? Ji xwe bi rastî yani gelek tişt ser Amûdê tên gotin. Amûd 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 û Silêmanî çanda Kurda ye. Cegerxwîn li vir bû. Yani dikaribê me ev Cegerxwîn ji medresa Amûdê derketî. Li mala Seyda bû feqe bû. Nas kir. Yani çanda Kurda yani sentra wê sentra çanda Kurda Amûd û Silêmaniyê ye. Nas kir. Bi ulemayê xwe bi dînê xwe dînê xwe te nas kir. Bi zanebûna xwe tu çi bixwazî mesela elê Amûdê tê bi zîraetê te nas kir. Yanî Amûd dikarî bêjê berî 40 muzare elê Amûdê hebûn. Ev beriya beriya dêrê û reqa wiş ehlê Amûdê dibizirandin. Te nas kir xwedî meslehe bûn, muzare bûn te nas kir. Em tên vê qehwê te nas kir çanda ixtiyarê yanî em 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 meziniyê xwe bîra xwe tînin te nas kir. Wek cîkî wek dibê wek cîkî evêgê zilam çê zilamkî ixtiyar hebe ji Amûdê tê wensa me li vê de li vê qehwê. Berê em tên bêhna xwe vir vedikin. Em vir bêhna xwe li vir vedikin te nas kir. Xetiyarê me, mezinê me tên bîra me, jê wa li vir bû. Yanî jê wensê niha li Amûdê jê wensê li vê de qehwa kewê maye. Ê Xwedê Teala ji emê we dirêj bike. Xalo gelek dibêjin Amûdê dibêje dîn nayê ji dibê hinek hinek dîn pir bûne. Tu ji bo van çi dixwaz bêje? Dînê dînê me jî yani dînê Amûdê zanene erê dînin em dibê dînin bes ew zanene. Nas kir têbê wextê wextê timsalê hafize sed xistin nas kir 2004 de yekî ji Amûdê çû timsalkî biçûk çêkir. Dînê me çûn ber timsalê biçûçik ew stirana Iraqî distiran zixeyrûn. Yani dînê me ya Amûdê Dînê me ya Amûdê ebqerî ne ne dîn in bes em li wan fêm nakin. Nebê filan kes dîn e. Belê rast ji xwe em ji wan fêm nakin. Na ew xwe çilo ji ber hingî şixalî derketin dibê nîvê rê de dimeşin û dibê feylesûf in û helbestvan in. Erê Amûdê ji bo çi nîvê rê dimeşin? Giş hevdu nas dikin. Te nas kir? Ez ê dîvê rê bimeşim wê merivkî min pismamkî bi siyara xwe li dû xwe bi. Te nas kir heta ku wilo em lê binerin em nas bikin em ê rê bidêne. Ê seyare seyare dû ve disekinin. Gelek cara gelek cara em di rê dimeşin em di hundirê rê de ne em difitilin em difitilin em hêdî hêdî tu li Amûdê û gi ereb bên dîr baleke tê bi Amûda. Yine şayet sekinê yani bo wilo şiwar bêjin. Û seyarê alemê sekinî. Neke em disekinîn yani wilo wek tebekê em dî ve cadê dimeşin. Ya wilo mayê mer. Kevnê bi îtîbar em giş hevdû nas dikin. Yani em giş hevdû nas dikin. Amûd şêx û mele û ulemayê wê û mîkenîkê wê û muzareyê wê û û cotkarê wê te nas kir. Yanî Amûd, ehlê Amûdê karin di rastê bi şûşink bi şûjinkê û takê bimeşînin. Erê wela ji xwe xelkê Amûdê pir hêja ne wela. Her bijî ji we re. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Hege we bersifa vê pirsê da em ê xelatê bidin we. Xêr înşallah kere be. Ka em ê pirsa xwe em ê em ê ji te bipirsin tê pirsa me bişîn. Kerem bik va ev yekê ji wan tê bikişîne. Hadi. Berê pirsa me mamik e. Zore. Zore kerem bik. Ez ji te bikim ya te ji min bikim. Na na ez ê ji te bikim. Kerem bik. Dibêje kumê hewtik tije nûtik. Ew çi ye? Ew bi xwe ya hejîrê û ya şojî ye. Bes eleleqle dibê hejîrê. Ê tu dibê çi yê te? Tu dibê çi? Ez dibêm wê hejîr bê. Va cewaba te nî dawî. Hejîr. Wala rastî xelkê Amdê pir jî hatin. Ya çima lo cî di te got te cîr jî te cî di pê derxist. Ew we bihîstî ya çawa? Wala emrê me emrê me heftê sal e. Deraz nakin. Gerek em zanibin. Erê wala ji xwe bersifa te jî rast e. Ew em nizanibin jî ne eyb e. Na na wala wa wa hûn zane çima hûn nizane. Bê kamê xelatekê jî bidin te. Na na xwe teala emrê we dirêj bike. Na wala. Kerem bike ev jî xelata te ye. Me na me pirsa xwe jê kir û wî bersiv da ew ya awî. Erê em kar bê cem we jî em pirsê xwe ji we jî bikin. Tişkî xwarinê bê, di tişkî xwarinê bê em ê bidin gişa. Tişekî tu zanî cavê ya xelata te tu zanî. Bi rastî em kêfxweş bûn bi vê civata hanê yani ev civatê lo bi rastî tu derê lo tu ne nêxas em bêjin bajarê mezin. Amûdê hîn ew hîfazê ser çanda xwe kirî va hîn ev ev civatana lê çê dibin. Ka ji bo van şa tu çi dixwazî bêjî? Ez ê ya dawî ji te re bêjim. Bêj. Amûd Amûd ji mara Amûdê dor 250 hezarê ye. Te nas kir tu karibê 100,000 kes ji derve ye. Almanya, Swêd, Holanda, Norwêc, Amerîka çi devera li dinyê hebe ehlê Amûdê hene. Bera di vê sûretê de. Tu bi ku dihere ehlê Amûdê hene û tu bi ku dihere ehlê Amûdê isbat wicûda xwe dike. Taban zanene heta isbat wicûda xwe dike. De baş xal wala em kêfxweş bûn em jî dîtina we. Saeta we xweş be. Em çûn xatirê we. Bûn xatirê we. Merhaba şwer, merhaba çawa yî? Ser çavê min ya lew sal e, ser çavê min te hatî te mehela me newiran te mehela me gelkî xweş kirî îro. Sax û ser çava. Ka dest pê ke em te nas bikin. Ez Welîd Zilfo min. Karê me çek e. Ev mehela me ye elhemdulillah wek dibêjin û çekê ziftanî me daxistine û em dixwazin berî gişî berî gişî rehmek bê. Baranek bê em çeka bifiroşin ji xwe re. Berê wela ji xwe va em derbasê zivistanê jî bûn hîn baran jî nehatiye. Tişkengî di vî vî karî dike? Çend salê te vî mehelê de ye ev karê ev karê çeka wan tişkengî di van kara dike? Wela karê me dikaribê 25 sal çêbû. Ev mehel 25 sal çêbû. Birê min lê bû ew çî û dûra me hatî sîlam kir. Ê te ev karê te ji xwe re çawa dît? Xwedê karekî xweş elhemdulillah wek dibêjin. Karekî gelkî xweş û kêfa min jê re tê yanî. Ez pêr teab im û karkî wek tu bêjî ew jî fen e yanî ew jî. Divê tu karê xwe miqate bî yanî. Belê em bêjin ya her mehelek esarê wan şiklek in hinek hene esara zêde didin yanî giş bi dolaran e. Ji xwe va te jî te got te got çekê zivistanê te daxistin ka esarê we çawa ne? Esarê me ma tilê desta wek hevdû hene. Erê wey ma her yek û cuda wî heye yanî her yek û qit'eyê ji xwe re tîne yanî ana bedaat heye qit'an hene sivik heye her yek gor zibûnê xwe tîne û her yek gor wek bêje navê mehela xwe tîne. Qit'eyê me wallah em qit'a giran tînin ji xwe re em wilo difiroşin em. Kêfa me gelkî ji em dixwazin ez rûnêm ez na bedaatê de wilo ji xwe re lê dinerim gelkî kêfa min bedaata xwe şikir tê. Ez mezacî im gelkî bes. Belê. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Heger te bersifa vê pirsê da em ê xelatekê di te. Wek me nedayî ca. Ê te bersiv neda ca. Îca va hevalê te jî alîkar ew jî te re alîkar bin. Ew jî alîkarê te bikin. Temam pirsê me ji xwe ev mane tê û tê bikişîne. Kerem bik. Yekê ji wan bikişîne. Berê pirsa me êt çawa? Pirsa me gotinên pêşiyan e. We pê bîstiye? Wala me pê bîstî me ji bay me pê bîstî. Gotinên berê ne ê bav û kalan e. Cimla ke yê ez ji şer bêjim û tê bikemilîne. İnşallah. Tamam. Cimla me dibêje bedewê çav kil kir Tekmîla wê çi ye? Te te vê çi kîlo bîstî ye? Erê me bîstî re dibê dilê xorta kul kirine. Ê nizanim tu zanî tu bê çi? Çawa? Hûn bê çi şebab? Ka hûn jî Ê ka hûn jî bê çi? Mamoste ne lawma. Reîsê hesabê. Hûn jî alîkarî bikin. Ka bira Smaîl bêje. Ne te her ku te. Tamam ka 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 tu Tamam derî nayê nayê li herwe. Ka ê ka tu dibê çi kaş me cimla me gişî bê. Cimla me kamil bê. Wallah kamil ka tu jî alîkarî min bike ez ê jî bêjim. Me va dibê çi bedewê çav kil kir. Dibê dilê xorta kul kirine wilo î şebab. Bê cewaba dawî. A dawî. Berê ji xwe ew jî dibêje bedeyê çav kir kir dilê xorta kul kir. Ew ji xwe rast e. Bê pirsa te xelatek me re bihî. Em ê xelata te bidin te bi rastî yanî me got belkî tu bixe sir tu tişkî bidin me. Çavê xwe bidin te. Ya welat sax bi serê. Kerem ev jî xelata te ye. Ka tu dawî tu çi dixwazî bêje? Dawî wek dibêje we hat mehela me newirand û em kêfxweş bûn bi hatina we û hûn sax bin û Xwedê Teala we biwefiqîne. Belê em jî kêfxweş bûn û saeta we xweş be. Temaşevanên me bi vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Bi rastî xelekek pir xweş bû. Bi me re bin heta hefteyek din û bimînin bi xêr û xweşiyê din.